Ji ekrana Nûçe TV dembaş bînerên hêja îro bi hevdîtineke taybet li gel Doktor Mustefa Ebdî endamê Tîma Serokatiya Sûriyê bo çavdêrî û bicihanîna peymana 29 Çileyê di heman demê de endamê Parlamentoya Sûriyê em li pêşberî we ne. Doktor Mustefa tu bi xêr hatî, em spasiya te dikin bo veqetandina vê demê. Xêra Xwedê li te bê ji we razî be. Hûn jî bi xêr hatine vê derê. Em li Şeddadê ne ana. Hûn jî bi xêr hatine. Gelek spas. Doktor ez dixwazim ji vê dest pê bikim. Peymana 29 Çileyê çend gav jê re mane heta ku temam bibe. Bi gotineke din hîna jî xalên nakok hene di navbera her du aliya de weke mînak em bêjin taybet dosyaya YPJ'ê, dosyaya dadweriyê. Îtîfaqa 29 Kanûna Didwa elhamdulillah gavin baş avêtine. Qismê eskerî heye, qismê emin daxilî heye, qismê dewairê dewletê hene meselen çi jê re dibêjin edlî heye, malî heye, yê avê heye, yê zîraetê heye, yê çikê heye. Evana hemû wek dibê bi cî tên, bi kar tên. Hinek tam bi cî hatine, hinek jî hê muşkilen besît hene. Ew jî înşallah roj bi roj hel dibin. Demca a eskerî gavin gelek mezin hatine avêtin. Nêzîka 3000 însan ana çêbûye gihane diçine dewratê xwe û navê xwe qeyd kirine û diçine dewratê eskerî dikin. Hezar û nêzîka 150 kesî li nêzîka nevekê dewra xwe xelas kirin, berî rojekê du roja vegeriyan. Elhemdulillah tiştekî gelekî baş bû. Wek vê nêzîka 4000 însan wê iltîhaqê bike bi van beyê eskeriyê. A dinî a em in daxilî ew jî gavin baş avêtine, ew jî nêzîka sê 4000 însan hatiye qebûlkirin ji alî Qesedê ji bo têkevine îndîmacê de. Hinekî dî jî hene li ser wek dibê fehsa wa çê dikin. Tiştê wana meselen emrê wana, dirêjbûna wana, nexweşiyê wa hene tune ne van tişta wek dibê hazir dikin. Ew jî wê nêzîka 9000 însan wê derbas be îndîmacê înşallah. Yanî hemû kes, hemû kesê vê vî welatî ê li ê ji Hesekê, ê ji Qamişlo, ê ji Dêrikê, ê ji Kûderê ê bixwaze di vî tiştî de kar bike û têkevê de û imkanatê wî na hebin ê qebûl dibe. Yanî ti mişkile tune ye. Ev îndîmaca me wek dibê pêş dikeve. Qismê siha mesela îndîma çêbûye, mudîrê siha heye, îşrafê ser meşafiya û ser mistewsefatê xwe dike. Wek dibê bi karê xwe bi cî tîne. Ê muwaselata dest bi karê xwe kirine. Îtîsalat û muwaselat dest bi karê xwe kirine. Ew jî elhemdulillah berî diwana yanî. Ew jî tiştekî baş gavin baş avêtine. Yê zîraetê zaten em di mûsimê zîraetê de ne. Mudîrê zîraa Staz Hayil ew jî gavin baş avêtin, îstîlama îstîlama genmê xelkê dikin, rizqê xelkê îstîlam dikin. Piçik zehmetî heye, qalabalix heye, çima ino hinek siqintiya mazotê çêbû. Ew bi rastî siqintiya mazotê hemû derê mumkin e çêbibe. Li cem me bêhtir çêbû, çima di wextekî kin de kemiyatin pir mezin ji mazotê lazim e ji bona Yanî ev erebe pir dirçin û tên, em bê derase, hesade pir dişoxilin. Fe kemiyên pir mezin. Tevî wilo jî dewletê milyon litir xesisand ji bona wek dibê bi şeklekî acil îsafî were mintîqê ji bona ev ev siqintiya hanê kêm bibe. Îro yanî duhna pêr min dît hinekî siqintî zêde bû. Vê sibê em hatin li ber çi cê gaziya cê mazot lê ew qelebalixa zêde tune bû. Mana xwe înşallah hêdî hêdî hel dibe yanî. Belê. Em werin li ser dosyaya ziman jî. Rêbazê perwerdê yê Rêveberiya Xweser salên dirêj e tê meşandin li vê herêmê. Niha entegre birêve diçê, pêvajoya entegresyonê birêve diçê. Li hatibû diyarkirin ku wê minhacê Rêveberiya Xweser heta sala 2028an dewam bike. Duh pêr me dît birêz Ehmed Hîlalî jî daxuyaniyek da tê de got ku di sala nû de wê minhacê niştîmanî were bikeve meriyetê. Gelo ji bo dosyaya ziman ya Kurdî hûn çi difikirin? Wê minhacê em bêjin hikûmetê were wergerandin bo zimanê Kurdî? Ji ber em niha behsa xweseriya herêmên Kurdî dikin bi aliyê perwerdeya ziman. Yan jî wê weke dersên bijarte bê, îxtiyarî bin, weke ku berê ji we behsê dikir? Ji bona ziman, mesela zimanê kurdî di di kaxeta ku serok derxist mersûmê 13 de zimanê kurdî serbest bûye, zimanekî wetenî ye, zimanekî wek dibê li hemû derê dikare pê biştexile û dikê binivîsîne û derkeve. Madam ev tişta ya serok derxistiye, zimanê kurdî îro ro serbest e. Ema li li medreseyê me wê wê çend saeta derza kurdî bidin, wê minhac çilo bê guhertin. Evaya bi rastî ferîqekî texesusî di di Wezaretê Terbiyê de heye. Ez bi Wezîr Mihemed Tirko re rûniştim, em ser vê tiştî iştexilîn. Ferîqek çêkirine, vê tiştî dîrase dikin. Ema bi tekîd du sala wê dewam bike, zimanê kurdî wê çê bibe. Piştî wê na ew ferîqa hanê wê çi qerarata bide wê çi şikê bide wê deyne ser masa serok. Zaten va ana Meclis Şe'b jî wê dest pê bike. Wextê tiştî ku mihtacî wê na jî hebe li wê derê wê qerarê wê na ê talî wê bêne dan. Ev mesela ziman yanî meselekî meselekî çi miletê heye zimanekî wî na heye. Miletê me jî zimanekî wî heye. Yanî zimanê kurdî di vê mentiqê de madem serbest bû ti mişkila me nema. Siqintî ku wê çê bibe di şehadê ku berê hatine stendin. Ew jî mudîriyat wezîrê terbiyê ew jî wek got navê na got çi şehadê berê ji îdara zatî derketine zarokê ku bi zimanê kurdî xwendine minhacê ê îdara zatî xwendine ewana hemû hatine qebûlkirin şehadê wan hatine qebûlkirin. Dimîne tiştekî me dî dimîne ji mesela ziman û xwendinê û çîkê mesela Camîa Rojava. Ewaya Wezîrê Telîm Alî ez pê re carekê rûniştim ev tiştaya jê pirsî. Min jê re got ka sibê ev ê ku berî çend sala ev şehade stendine, çar sala xwendiye, şeş sala xwendiye, pênc sala xwendiye, ev şehadê vîna wê çilo be gelo? Got em ê van şehadê ê kevin em ê hemû îtîrafê bi wana bikin û em ê tedîl bikin ji wana re. Ema ji vir û ha de divê minhacê dewletê bê xwendin. Leno di hemû welatê dinyê de Minhacê ê xwendinê di welat gişî de eynî minhac e. Medresa xas be wila medresa hikûmetê be nefsa minhac divê bê stendin. Çê nabe minhacekî yanî her cihekî minhacekî başqe bixwîne. Bela bi zimanekî di bixwîne bes ema minhac ew minhac be yanî derz ew derz be. Ev bi vî şiklê hanê wê evaya bimeşe. Ema heta du sala ekîd wê dewam bike deqene hêdî hêdî tev li hev bibê tam xwendin û medrese. Belê. Te di nava xefnê xwe de jî behsê kir mijarên erda, mijarên sotemeniyê. Niha li Hesekê krîzeke aborî rû dide. Xelk jî Ev çend roj in em dişopên, xelk jî nerazîbûnê xwe nîşan din, derkevin xwepêşandana muzaharata, daxwaz dikin ku rewşa aborî baştir bibe. Berê li va herêma sotemenî, mazot û benzîn bi nirxekî gelekî kêm dihat kirîn, niha jî biha bûye, çi em bêjin hin jê bi 50 sentî hin jî bi 88 sent e. Gelo hûn li ser rêbazekî, mekanîzmeyekî taybet kar dikin yan jî nîqaş dikin ji bo xweseriya herêmên Bêjin li parêzgeha Hesekê? Yanî mesela îqtîsadî li welat gişî hûn zanin zorekî pir mezin heye. Rejîma berê tiştek nehişt, welat giş xera kir. Pere di bengê de nehiştin, pere hemû dizîn û birin. Fe yanî wed'ekî pir zor vê hikûmetê îstîlama Sûrî kir, wed'ekî pir zor de. Û Hesekê jî zor zorbûna wê na hê bêhtir bû. Du sal sê salê mehil hatin, baran tune bû, çîk tune bû, destê xelkê pir teng bû, pir zehmetî çêbû. Ema tu bê wilo xweşik tê bifikire. Yanî berî berî ku sewre bi ser kevê û û wê welatê me bê tehrîrkirin heta Şamê, meaşê însan çiqas hebû? 10 dolar, 15 dolar, ne zêdî 20 dolara bû. Îro ro meaşê kêm 200 dolar e. Yanî dehqata zêde bû. Benzîn te got 50 sentî bû, îro bûye bi 80 sentî yan bûye bi dolarekî. Deh qata zêde bûye, du qata zêde bûye. Ne wilo. Fe mesele ne mesela çîkê ye. Ema dewlet di bernamicê dewletê de ino çiqasî zû karibe iqtisada welat xurt bike, çiqas wed'ê xelkê. Wek dibê xweş bike, baş bike. Meaşê wana zêde dike. Her demekê van hûn dibînin heta anaka du cara sê cara ku meaşa meaşê ku xelk distînin zêde dike. Em wek dibê ev qiyada nû tiştê bi dest wêna tê dike. Ema welat ne yanî welat di dewrekî pir zehmet de ye. Ema ro bi ro hê çêdibe. Çima rojên xweştir hê tên. Petrol berê nediket mîzaniya dewletê de, îro ro hêdî hêdî petrol wê vegere mîzaniya dewletê. Bîrê petrolê yê ku li Sûrî em bêjin rojê 100,000 bermîl derdixîne, întaca Sûrî 400,000 bermîl e. Ev teslîha van bîra û van çika xwe tê çêbibe wê îqtîsada Sûrî înşeallah tiştekî baş pêşkeve. Ema hineke wext jê re divê yanî di roj û danekî de ev tiştana çênabe. Wextê tu genim davêje erdê piştî çar meha şeş meha tu nû tu radijî mûsimê xwe ne piştî deh roja. Welat hê yanî îqtîsada welat ew jî wexteke baş jê re divê. Deqene welat pêşkeve îqtîsada xelkê hinekî xurt bibe îmkanê xelkê çêbibin. Ema tevî wilo jî îro ro wextê tu li welat dinere ji vir hetanî Şamê Mesela kehrebe baş bûye, av li Hesekê înşeallah çend rojê tên wê baş bibe. Ew teslîha meheta esasî a ku avê davê ji Elok tîne Hesekê, ew meheta hinek mişkilakî teqenî besît tê de heye. Înşeallah nêzîk van roja de wê hel bibe. Bes hel bû wê av ew jî tewfîr bibe. Di kehrebê de ê elektrîkê dişuxulin yanî Heta bi şerî tê li ser emûda xelkê birine û qetandine yanî. Ev aya pir şixul jê re divê pir yanî em ji vir heya dirin Helebê bi rê tev dîde ev emûdê kehrebê bê şerîtin. Vana hemû şerî divê heya kehrebe ji meselan em bêjin ji Reqayê bê were Hesekê. Wexteke baş jê re divê. Yanî evana hinek wext jê re divê. Sebra me jî divê hebe. 14 sala welatê me xera kirin. Înşeallah va ev sal û nîvek çêbû em ber bi xêrê de diçin înşeallah. Ji bo vegera xelkên Serêkaniyê beriya niha jî me hin daxuyanî dîtin ku kar tê kirin ji bo ku xelkên Serêkaniyê vegerin malê xwe. Di hemwextî va daxuyaniyan de çend roja em dibînin ku hin dîmenên gefxwarinê jî ji Serêkaniyê derkevin yê ku gefa li Kurda dixwin. Ev rewş wê kengî were çareserkirin? Gelo em ê di demeke nêz de bibînin ku xelkê Serêkaniyê divegerin malê xwe? Weke ku me xelkê Efrînê vegerandin 12,000 mal, nêzîka 12,000 mal me vegerand elhemdulillah bê mişkile û bê çîk û wek dibê bi eman vegeriyan malê xwe. Înşeallah em ê ehlê Serêkaniyê jî vegerîne malê wan a. Serêkaniyê hinek texîr çêbû, bi rastî tiştekî ne destê kesî de ye yanî sebeb ne em in. Ana ez ji we re bêjim bê çi bû. Wextê me hat lîstê Serêkaniyê ji min re hatin nêzîka 12,000, 12,500 mal heye ji ehlê Serêkaniyê li vê derê muhacir in. Wextê me xwest em wana vegerînin ji me re gotin mayin hene li mintîqa Serêkaniyê, li gunda, li riya, li çîka yanî elxam pir hene di mintîqê de. Me rabû lijnek li berî 20 rojan me li Qamişlo em rûniştin bi hevdû re, em û ê îdara zatî û yê cêşê û yê emin daxilî em bi hevdû re rûniştin. Wek me ferîqek çêkir, ew ferîqê hanê daket erdê, xerîte anîn, tiştê bi dest wana ket. Derket ku Qesedê gelek mayîndanî ne. Nîzama Esed a ku çû welat jê xilas bû, wana jî gelek mayîn li cîna danîne û li alîkî dî jî Rûsa jî hinek mayîn danîne. Ew xerîte anîn, me ferîqek çêkiriye, ferîqek ji cêşê ye, ferîqek ji emni daxilî ye, ferîqek ji îdara zatî ye û bi wana re ferîqê ên nez'e elgam ê ku ji munezematê alemî hatine alîkariyê didin me. Ev 20 ro kar dikin. Hema diho nêzîka 300-400 metrî paqij kirine, elgamê tê de hemû rakirine, derxistine. Berî sê roja 38 Mayên ji erdê derxistin û wek dibê mef'ûlê wan a îptal kirin. Heta ew mentîqe paqij bibe, riyê reîsî paqij bibin, gund paqij bibin, em zanibin ji me re bêjin vay wek dibê emana mentîqê tam çêbû. Wê çaxê înşeallah wek dibê Hem zû em ê xelkê vegerîn cê wan a li Serêkaniyê, li dora Serêkaniyê wê vegerin cê xwe înşeallah. Ev kesê ku derdikevin gefta davêjin û em Kurda û nizanim çi, me li Efrînê jî wilo dîtin, tişt ne gotinî boş in. Yanî însan radibê vî zemanî mîdya zû bela dibê. Tişt yek du gotina ji xwe re dibêje li dinyê gişî bela dibê. Em me li wan nerî û ez bi wana re rûniştim û me çî kir, tiştekî cedî tune ye. Yanî ino siqintîke cedî ji me re karibin çêkin nikarin. Dûr dewlet heye îro ro. Em li daxilî heye ê ku bixwa yanî mişkilekê bixwaze çê bike ekîd em namenî daxilî nahêle ew mişkile çê bibe. Siqintî ku wanay dî hebû em ê emniyata re ştexilîn hinek ji wana hene di cêjê de ne dixwazin li mentiqa xwe bin dixwazin hinek ji wan li serê kaniyê ne dixwazin li cê xwe bin hinek hene ehlê Hesekê ne dixwazin werine emin daxilî yanî cêjê werine emin daxilî ev aya me got tiştekî aidê eskeriyê û emin daxilî ye. Ew jî em bi wana re ştexilîn ku em ê vêna jî hel bikin yanî em vê mişkilê nahêlin. Fe tu mişkile înşallah tune ye. Bes mişkila me a esasî mişkila mayîna ye. Mişkila elgama di erdê de ev em newêrin yanî zarokek here mayînek pê biteqê tiştekî pir nebaş e ji vê çikê re. Fe emana xelkê ji me re mehûm e. Ev sebebê texîra me ye ne sebebekî dî ye. Yanî ne ku sebeb in û îndîmaca me exîrî ji ber wilo me ehlê Serêkaniyê çî kirin. Na ne wilo ye. Sebebê wê na ji bo elgama ye û wa tê de dişixulin, ferîq tê de dişixulin. Mecmûa me heye, her rojê teqrîrekê didine me, çend metro paqij kirin, çend mayin rakirin, çend ro bi ro didin û her heyvê jî carekê wê rapora a tam, teqrîra kamil a mehê gişî wê bidine me. Kengî eman çêbû em ê xelkê vegerînin înşeallah. Dûre vegerandina wan a gelkî saheltir e ji me re ji ya Efrînê. Ya Efrînê heyv, heyv û nîvekê heta me xelk vegerandin çima Dûr bû, sê muhafaze bûn, yanî ji vê derê em diçûne Reqa, ji Reqayê diçûne Helebê, ji nû ve diçûne Efrînê. Ema a Serêkaniyê nêzîkî me ye, 80 kîlometre, 70 kîlometre mesafet nêzîk e, xelk karin li halê xwe herin wextê eman rê paqij bûn û çî bûn, wê li halê xwe karê vegerê, vegere cihê xwe. Em nema deh saeta bi rê de dimînin, saetek, saet û nîvekê yanî xelk wê li gundê xwe û li malê xwe bin li Serêkaniyê. Fe ji ber em yanî yanî dilê me rehet e înşeallah wê wê bi sehalî ev tişta derbas be. Belê. Dixwazim vê pirsa dawî jî bikim. Ev jî bû rojev. Ji aliyê berpirsên Tirkiyê ve jî daxuyanî hat dayîn ku ew amade ne deriyê Nisêbîn vekin. Ji aliyê Sûriyê ve Deriyê Nisêbîn kengî tê vekirin? Gelo dîrokeke diyar heye ji bo vekirina vî derî? Deriyê Nisêbînê ev hûn hûn tev de zanin ev 14 15 sal ew derî girtiye. Meselen wextê wextê derîkî vedikin ecîze jê re lazim, kompûter lazim e, bernamecekî nû lazim e ê ku li Sûrî tevdî li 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 sînorê Sûrî tevdî li meabirê Sûrî tevdî tê îstixdamkirin. Yanî ewaya divê bernamecekî nû bê danîn, aletin nû bên danîn, ew daîre û çikê wê na 14 sal, 15 sal wilo ne paqijkirin, avakirinik belkî cîn avakirina nû jê re divê. Yanî yan îro yan serê heftiya tê mesûlê meabira ê Sûrî wê were belkî îro bê ez nikarim tekîd bikim wilo dane me got pêncşemê wê werin. Yanî gerek werin ev em ê werin Ensêbînê û binerin ka çi îhtiyacatê wê na hene, çi çîkê wê na hene. Ema dewleta Sûrî û dewleta Tirkî her du bi hevdu re muttefiq in û di wextekî herî nêzîk divê vê derê vebe ev derî. Derîkî pir muhim e ji bona îqtîsadê jî, ji bona xelk çûn û hatina xelkê jî. Wek dibê sehalî ji miletê me re jî çêdibê leno Ehlê me pir li Nisêbînê hene û ehlê me li Qamişlo hene û li Dêrikê hene û li aliyê çi jê re dibêjin yanî li terefê Tirkî jî hemû ehlê hevdû ne wextê derî vebê sehalî çê dibê ji bedêla ku herê heta Cerablusê û ji niv re bizî vire vegere Qamişlo na wê ji Nisêbînê derbas be ribik saetê wê bigihê cê bixwazî. Ev di wextekî nêzîk de yan tiştnî wek icraatî teqenî ne ne zêdetir. Ema qerara siyasî ji dewleta Sûrî û ji dewleta Tirkî her du hatiye stendin û evaya di wextekî nêzîk de wê vebe deriyên Sêvînê înşallah. Belê. Gelek spas Doktor Mustafa Ebdê ku te pêşwazî me kir û tu bû mêvanê bernameya me. Ser çava gelkî bi xêr û hûn jî bi xêrê hatin. Sawê spas. Bînerê hêja, bi vê yekê em digihêjin dawiya hevdîtina xwe. Heta hevdîtineke din bimînin di xêr û xweşiyê de.